Dezge û dezgevanî. Bibe dezgevanek bilind û mezin, tu dezge bixwêne çi mêr û çi jin. Tu hesin verêse bike tank û top, li pey xwe bihêle tu xweş rêç û şop. Gerok û firokan tu jê çêke xweş, divê rêbere kes neçî qet bi meş. Li bala em herin wek dê û cin. Bi hev re xweş û bêş herin mêr û jin. Bi zanîn û xwendin bidin pêş hiner, bere xweş bijîn qasekî ga û ker. Welatê ku dezge bi pêş de nebî, ew ê tim di destê neyaran de bî. Çi ne xişt û tizbî tu hesingerî. Ji bo miletê kurd tu xweş rêberî. Ji her nifşî xwendin ji bo me divê ku em xweş bikin qad û geş kin şevê. Ku hesin nekin em ji alavê cot li ser palevînka nekin qoteqot. Me abor û dewlet dimênin li paş dibin barê dijmin bi zor didine kaş. Ku hesin li nik me gelek pêş ve çûn, mirovên nexwendî diçine pêş ve zû. Bere xaniyan em bi wî lê bikin, pir û kaniyan em bi wî çê bikin. Dirêj kin şivên hesinî ser riyan, tirên bên û qêrîn bidî ser çiyan. Li her der dixan xweş bilind bî li jor, ji xwe em dirênin bi xurtî û zor. Çi tiştên di nav van çiyan de heye, eger dernexin tev ziyana me ye. Ku xwenda û zana û hosta hebin, heçî ku veşartî ew ê ser vebin. Ji bo me verêsin bikin xurdecaw. Heta ku bibin em mirovên bi saw. Welatê xwe carek bi wan xweş bikin, bi şahî û cejnan xwe rûgeş bikin. Bi zanîn û xwendin sivik herne pêş, bi top û bi tank û bi tektîk û gêş. Bixwêne, bibe hosta û dezgevan. Çima dê li ber piz bibin hûn şivan? Divê em xwedî kin hemî reng sewal. Tijîkin ji zêr û diravan çewal. Çi tiştên ku derxin ji qada welêt, dibî sermiyan û bi kêrî me têt. Hemî nifşê dezge divê ku hebin, ji milet re çêkin bi destê me bin. Ne ên yek mirov bin, ne ên çend mirov, mirovên çikûs û setemkar û hov. Ji her kes re kar û ji her kes re kar, ji karker û xwenda re hevsar û dar. Bi hev re bijîn serbilind mêr û jin, peyayên bilind û mirovên mezin. Ku destûr û rist bûn mirovperwerî, hesanî dibin rêberî serwerî. Eger hasinê xurt bi destê me bî, li her der ew ê rûmeta Kurd hebî. Bi hesin kelandin, bi hesin kerî. Welatê me pêş ve diçî namirî. Belam ger hemî Kurd bi destûr û bend, bi hev re civatê xwe çêkin lewend, dilê somer û sobera xweş dikin, bi hasin dikarin me rûgeş bikin. Ne tim hesinên xurt ji bona şer in. Bi hasin dikarin bi pêş ve herin. Belam şer hebî pê ji xwe dûr bikin. Cihê hov û şerxwaz gelek kûr bikin. Ji bo ku welatê xwe pê bidine pêş, nemênin di nav de ne zor û ne êş. Ji hesin re milxwar û piştxûz bibin. Bi çakûç û mêkût bi ser kûz bibin. Bi wî em mirovan serfiraz bikin welatê xwe jî pê xweş û saz bikin. Traktor û patos, firok û gemî li qad û di avê li kar bin hemî. Bi wan em bikin geşt û seyran û ger, hejarî, nexweşî herin bê veger. Li jor van çemên pir mezin bikne gol, bi wan xweş bikin em çiya deşt û çol. Ebor pêş ve bajon bi gavên dirêj, çi ne bang û rojî zekat û nimêj. Ne derwêş û dîn in, ne hov ne hirç. Ne ew kurdê kevn ê ser û sîng bi pirç. Nema şêx û axa bi me karibin meger wan bi salan jî em xwaribin. Bi hasin bihêrin serê wan diza bibin serbilind em bibin wek weza. Ji nû ve nema karibin wek berê melokan girêdin bi dûvê kerê.